Heyder Şeşo, Fermandarê Hêza Parastina Êzîdxanê û Serokê Partiya Demokrata Êzdî ji Şariya Mêvanê me ye. Em bizanibin ka helwesta wan li ser vê peyama Ocalan û bangawaziya wî çi ye. Birêz Heyder spêda baş spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Hûn çawa li vê peyama Ocalan û bangawaziya wî dinerin? Ez pê de baş gelek gelek spas. Bi rastî jî yanî peyama Birêz Ocalan dîtina me yanî ew e ku li misleheta miletê Kurd de ye li hemê perçeyê Kurdistanê ji ber ku Evro tesîra wêne li heke li Rojava bê ya heke li li Şingar bê ya heke li Herêma Kurdistanê bê. Ez li wê baweriyê de me heme etrafê Kurdistanî vê peyamê razî ne û dixwazin ku bi heqîqet yanî li ser erdê cîbecî bibê. Belê daxwaziya Birêz Ocalan ew bûye yanî weko ke li ser esasekî muwatine ya li ser esasekî Ku miletê Kurd jî mafê xwe hebê li dewleta Tirkiyeyê de yanî peyama wî rohn û diyar bûye. Em hêvîdar in hikûmeta Tirkiye bi şiklekî duristî teamilê vê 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 gotina Birêz Ocalan re bike û her wihankê bi çavê miletîtiyê û wekheviyê li miletê Kurd binêrê û ew dest pê bike ku hetanîkî niyeta wan durist bibê ku miletê Kurd jî behwerî pê bê ji ber ku Eva mesela li sala 84 û heta nihanikê de meselê çekdarî dest pê kiriye û bi dehê hezara şehîd bûne û her wihankê bi dehê hezarê eskerê Tirk jî hatiye kuştin. Bi rastî bi gotinekê de îhtimal bi zehmet bê yanî bi peyamekê zehmet bê ku li ser erdê cîbecî bibê. Ji ber wê em hêvîdar in ku ev ro hikûmeta Tirkiyê û bi rêz Erdogan Niyeta xwe diyar bike, niyeteke durist diyar bike ji miletê Kurd re û berî hemî tiştî ewan daxwaziyê miletê Kurd cîbecî bike û teamilê ser esasê muwatinê miletê Kurd re bike û birêz Ocalan jî bi rastî jî yanî li zêndanê azad bike heta nikî ku behweriya miletê Kurd were ku karibê ku fi'len ser esasekî durist pêk ve bijîn û peyama wî jî cîbecî bike. Çi ji partiyên Kurdî tê xwestin? Ji bo ku ev peyam û bangawaziya Ocalan bê cîbicîkirin. Bi rastî li dîtina min de yanî eva misleheta miletê Kurd timî ye. Divê ku heme etrafê siyasiyê Kurdistanî û bi taybet etrafê siyasiyê li daxilê Tirkiye de nêzîkî vê peyamê bin û vê peyamê qebûl bikin û ser binûdê divê vê peyamê teamilê bikin. Heta nikê ku kariben bigihine qonaxa cîbecîkirina vê peyamê. Vêca ême li dîtina min de yanî hema etrafê Kurdistanî tesîra wêne vê peyamê li ser wan heye û cîbecîkirina wêne li wê istiqrar û û nekokiyê neqebîna wan etrafê dîtirê jî yê xaricî hudûdê Tirkiyê jî heke di Rojava bê û heke li Iraqê bê Heke eva cîbecî bibê li dîtina min de wê wê gelek gelekî baş bê û li misleheta miletê Kurd bê û ev nekokiyê ku nihankê heyîn îhtimal serê 80% ji wan nekokiye kêm bibin. Yanî heta ninkî ev xilafet xilafê ê neqebîna etrafê Kurdistanî li derveyê Tirkiyê heke li Sûriye û li Iraqê de bê li dîtina me de wê tesîr li ser qeraratê hikûmetê wan dewleta jî hebê heke ew tifaqî di neqebîna Hikûmeta Tirkî û herwiha miletê Kurd li Tirkiyê de çêbû, ez li wê baweriyê dime wê tesîrê li dewletê dor û ber bike û her cihê miletê Kurd tê de hebê. Ji bo cîbicîkirina wan daxwazî û bangawazeya Ocalan, bi nerîna te berpirsayetiya herî mezin li sûyê kîjan aliyî dikeve? Bi rastî jî yanî berpirsiya hera mezin layê Tirkiyeyê hikûmeta Tirkiye û birêz Erdogan e. Ji ber ku ew cihê ew ew dewlet e. Yanî ew divê ku bi erkê xwe re bê bi şiklekî duristî û bi çavê muwatinê miletê Kurd binêrê û heke ew ji terefê xwe ve cîbecî bike dîtina min de miletê Kurd xwe dûrî Î wê tife wê gotinê nake, wê peyamê nake û ez li wê baweriyê de me divê ku ji bawan dest pê bike ji ber ku mesela behweriyê kêm bûye em hêvîdar in ku ew care fi'len ku behweriya miletê Kurd û behweriya her wihanikê jî ya miletê Tirk jî bi vê tifaqiyê ya vê peyama ku hatî danîn bê. Wela em hêvîdar in ku hikûmeta Tirkî bi erkê xwe rabe û li pêş yanî destpêka wêna hikûmeta Tirkiyê niyeta xwe diyar bike ke fi'len ku cidî ye li ser pêkanîna vê tifaqê li ser erdê. Baş e. Şingal Başûrê Kurdistan e, beramberî wê jî Rojavayê Kurdistanê ye. Ev peyam û bangewazî eger hate cîbicîkirin weke xwe, wê çi bandora xwe li ser Başûrê Kurdistanê û li ser Rojavayê Kurdistanê hebe? El dîtina min de yanî wextê ku niha nikê ku ev peyam cîbecî bû yanî ew hicetê etrafê dîtirê namînê ku her wextekî de ku Rojavayê Kurdistanê ya Başûrê Kurdistanê bibê de cihê Îstihdafa etrafê eskerî ya ez bêjim te bibê te cihê nekokiyê û ya etrafên hecetên miletê Kurd bigirin bi sebeba ku etrafê eskeriyê xericî wê dewletê tê de ne yanî weko nihankî em bêjin gelek cara hecetê te çêkirin li Şingarê de ya li Rojava de li bi navê PKK de ke PKK li wan ciya de heye û heqîqet jî yanî we diyar dikin. Li gelek ciya de jî ji Tirkiye re jî diyar dikin ke fi'len PKK li wê derê de ye. Em hêvîdar in piştî vê peyamê bi mesûliyet teamilê bikin heke di Rojava bê û heke li Şingar bê û her wiha nikê heke li Herêma Kurdistanê bê. Ew etrafên nêzîkî PKK jî bi mesûliyet teamilê bikin û mesalihê miletê Kurd li van devera jî li ber çavê xwe deynin. Bi rastî jî yanî zerera wana li bi gelek gelekî ji fayda wan û qezinca wan bitir bû ji miletê Kurd re li van devera de. Îca em hêvîdar in ku ev peyama bibê derfetekê ji wan re ku ew jî karibin miraata dirûfê ê miletê me yê Kurd li derveyî Kurdistana Tirkiyê bikin û bi taybet cihkî weke Rojavayê ku niha li qonaxeke gelekî bi zehmet re derbas dibê. Û got nebene sebeba careke ditirê got miletê me Kurd li wê derê jî tûşî î zehmetiyê mezin bibê. Ji ber ku em hemû jî zanin mesela Sûriye li qonaxeke nû de ye û divê ku miletê Kurd jî li wê derê de we ku hemû pêk hatiye Sûriyê cihê xwe bigire û mafê xwe hebê. Li Şingalê wê çi bandora xwe hebe? Ew hêz û aliyên ku tu behsa wan dikê nêzî pkk dê li Şingalê çekan danê? Wellahî divê ji ev vedigerête ser mesela hikûmeta Iraqê û ev herikê hikûmeta Iraqê ye. Wextî ku efro Serok Ocalan dawe bike ku silah bête danîn, dîtina min de divê ku hikûmeta Iraqê jî bi wacibê xwe rabê û wê derfetê neda wan kese ew heke muwatinê di Iraqî ben û heke muwatinê neyt Iraqî ben ku karibin silah bi kar bînin li cihî weka Şingarê de. Berî nihankê jî tifaqî hebû neqebîna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexda de. Bi mûcibî wê tifaqiyê jî divîba ku silah li destê wan de nemînin û divîba ku ew mezahirê miselih li bi navê wan de nemînin. Ji ber wê ne ez hêvîdar im ku Hikûmeta Iraqê bi erkê xwe re bê bi şiklekî duristî û wê derfetê nedane wan kesanê ku vî navî bisexilîn. Ji ber ku wextê ku Birêz Ocalan dawet kir ku dî silah bête danîn, Ez dibêjim tu hicet ji wan re namînin ku ev rol cihekî weka Şingarê sileh bi kar bînin li bi navê ê PKK'ê de û li bi navê Birêz Ocalan de ji ber ku ew dawet kene ku ew sileh nemînê ji ber wêna hikûmeta Herêma Kurdistanê hêvîdar im ku daxwazî li hikûmeta Iraqê bike û ku pêk verin û karibin tifaqiya Şingar cîbecî bikin û bi mûcîbî wê tifaqiyê ew mecmûatê ku ev roj miseleh ya ku ew etrafê miselehê ku nêzîkî PKK ya nêzîkî fikrê PKK hêvîdar im ku peyama Birêz Ocalan ber çavê xwe deynin û silehê deynin û heke sileh dananî jî hikûmeta Iraqê bi erkê xwe re bê û derfetê nede wan. Baş e, peyama Ocalan bi nerîna we wê Bibe alîkar ji bo ku rêkeftina Şingal bê cîbicîkirin? Li dîtina min de heke hikûmeta Tirkiye û Birêz Erdogan gavikê bavî jî û Birêz Ocalan azad bike û her wiha nikê diyar bike ke miletê Kurd jî mafê xwe heye wekû miletê Tirk li Tirkiye de û ew hinek haciz hene ew haciz bêne rakirin û bi çavekî însanetî û bi çavekî muwatine li miletê Kurd bête bête nêrîn ez li wê baweriyê de me wê iltizamê peyama Birêz Ocalan bête kirin. Mebesta min ew bû, yanî ev peyama Ocalan eger weke xwe hate cîbicîkirin wê çi bandora xwe li ser rêkeftina asayîkirina rewşa Şingalê hebe ya di navbera hikûmeta federal û hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Dê hêsankariyan bo cîbicîkirina vê rêkeftinê bike? Li dîtina min de a, ji ber ku hinek nihank hinek astengî hene belkî ew etrafê nêzîkî pkk li Şingarê de him hicet ya him bibene sebeb yanî yanî ihtimal nihankê hikûmeta Iraqê hicetê bigirê bêjê wela ew etrafê nêzîkî pkk derfetê naden ku em kariben wê tifaqiyê cîbecî bikin ji ber ku wan li ser erdê cî girtîne û Gelek ji wan jî muwatinên Iraqî ne û nikarin muwaciha wan a miseleh bikin. Belê dîtina min de wextê ku iltizamê wê qirarê bikin, hiceta hikûmeta Iraqê jî namînê ku bêjê wela etrafên eskerî ne li bin desthilata me ne û ême nikarin ku teamulê bi wan re bikin. Ji ber wê nes hêvîdar im ku firsetik hatiye, evê firsetê xelkê me yê Şingar ya ew etrafê nêzîkî wane vê firsetê bisexilînin û wê peyamê cîbecî bikin. Heta nikî ku wê derfetê wê hicetê nedin hikûmeta Iraqê jî û ew biryar cîbecî bibê. Nerîna te ew ê bibin beşek ji vê peyamê weke nimûne HSD heye ku dibêje ev peyam tenê bo pkk ye. Ew hêzên ku li Şingalê hene dê xwe bibînin beşek ji vê peyamê? Wellahî wextê ku xwe nebînin li dîtina min de wê zererê li xwe bikin, wê zererê li me hemiçka bikin, wê zererê li miletê Kurd bikin. Yanî heke li Sûrî bê û heke li Iraqê bê. Yanî Hesedê belê bi şeklekî fermî îhtimal ku bêjin ême ne terefê ji pkk û ême ne mulzimin ne ku vê peyamê cîbecî bikin. Bes heke ême ser erdê ême li ser erdê teamulê bikin belê wellahî divê dîtina min de cîbecîkirdina vê peyamê li misleheta miletê Kurd de di Rojava de. Ji ber ku desthilat û îdara Sûriya nû bi rastî jî elaqetê zor zor bi qewet hene bi her wehankê bi hikûmeta Tirkiyê re. Hikûmeta Tirkiyê jî ne carekê û deh cara jî hatiye diyarkirin ke qesedê wê ye ke ew etrafê nêzîkî PYDê Ke di terefekî reîsî ye ji pkk û li bin desthilata pkk de ye. Di ciheke ev rû ew iltizamê bi bi peyama birêz Ocalan nekin û heke ew bibînin bêjin ême ne terefine ji ji pkk we diyar dibê ku dawe ji qebelê hikûmeta Sûrî jî wê bête kirin ke ev rû bi seda ya bi hezara xelkê me ku ne muwatinê Sûrî û Ew xelkê ku bi sileh û sileh li destê wan de li Rojava de desthilat in, di wî wextî de hicet dika bi qewettir dene hikûmeta Sûrî û piştevanîkê jî den a zêde ji qebelê Tirkiye li dete hikûmeta Sûrî heta dextê li ser Rojava û dextê li ser Qesedê bike. Bije ji ber wêne dîtina me ew e heke evro ku misleheta miletê Kurd li ber çavê xwe deynin, Ême nabêjin wela bê şert û şirût divê ku silehê deynin û li mala xwe rûnin, na wela ewe jî hil nîne. Bes her wextê ku evro hikûmeta Sûrî teamilê bi Qesedê re ya PYDê re bike ya bi ENKSê re bike li ser esasê muwatina Sûrî û mafê wan neyête xwarin û mafê wan wa ku heme pêkhatiye Sûrî hebê, dîtina min de li misleheta miletê me yê Kurd de ye li Sûriye. Niha li Şingal çend hêz hene birêz Şeşo? Welahî li Şingarê daka ku em bêjin ew hêzê ku diheyîn hêzeke dûrî hikûmetê nîne. Yanî ew hikûmeta Iraqê bi weke dibêjin bi rêka mubaşir ya xêr mubaşir nêzîkî wan e. Yanî heke em bêjin Heşdi Şebî û mecamîet Heşdi Şebî belê ew ciseke ji hikûmeta Iraqê ye. Heke em bêjin meseleyê pkk û ew ê etrafên nêzîkî pkk û heke YBŞ ye û heke etrafên îdî tirê hene, berê ew e dûrî hikûmeta Iraqê nîne û heta niha nikê jî nuqatê nuqatê mişterk pêk ve ne. Nêzîk in ji pkk yan jî ser bi pkk ve ne û li Şingalê ne çend hêz e? Çend endamê wan hene? Navê cid bibora yanî bi rastî bi navê cuda cuda hene û îhtimal endamê wana jî ez karim bêjime te bi zêde hezar kes yanî 1500 û îhtimal bi tir jî hebin. Ew ê go nêzîkî wane ew ji xelkê Meyşingarê. Vêca xelkê Meyşingarê wextê ku em bêjin wek go Êzidî ya wek go Ereb ya wek go Kurdê Şingarê, Kurdê Bisilmanê Şingarê belê ew îhtimal heta bi 1500 însanî jî nêzîkî wane hebê. Di vê dirê de ew dûrî hikûmeta Iraqê jî nînin. Ji ber ku heta nihankê nuqat û seyteratên muşterek pêk re hene. Îcar ji ber wê ne, dîtina min de heke hikûmeta Iraqê bi erkê xwe re bê bi şiklekî duristî û vê vê derfetê bisexilînê û heke bixwazibê wed'ê Şingar cîbecî bike û me'satê xelkê Şingar kotayî pê bê û xelkê me yê nazih vegerête ser ciyê xwe, divê ku vê firsetê ji destê xwe bernede û derfetê nede wan etrafa ku li bi navê pkk Piştî peyama Birêz Ocalan derfetê nede wana ku bi şearatê di pkk û sûretê di Ocalan û navê Ocalan kar bikin û hetankî wed'ê Şingar têk bidin. Peyama te ji bo xelkê Şingalê bi hemû pêkhateyê xwe Kurdên Êzî yan jî Misilmanên Şingal te ameje pê kiriye ku di nava van hêzan de ne. Hêzên ku te got di bin navên cuda de ne hejmara endamê wan digihêje hezar bo 1500 î. Peyama te bo wan çi ye? Wellahî peyama min ji wan re ew e, ez hêvîdar im ku evro ew xelkê me Şingarê misleheta miletê xwe û misleheta Şingar li ber çavê xwe deynin, dûrî şiaratê êt hizbî ya dûrî mesalihê şexsî ji ber ku heke çend kes evro di nav wan de bi rastî mesalihê wan û bercewendiyê wan hene di nêv de. Ez hêvîdar im ku milet bercewendiyê di miletê Êzidî û bercewendiyê di Şingar nekene qurbaniya çend kesê ku di nav wan de cî girtîn û mesalihê wan dimeşin. Ji ber ku bi rastî jî ewan ne behwerî pkk heye û ne behwerî bi qediya miletê xwe ye, behweriya wan bes bi bercewendiyê wan heye. Em hêvîdar in ku xelkê me ê medenî ya xelkê me ê ku evro ji ber nanê zarokê xwe gihiştî wane, nebene qurbaniya planê wane û heke li wextekî de gotin wela ê me bi wan re bûn ji ber ku xismeta me hatiye kirin, em wetgîn nimetike wan li me nebû heke li wextekî de alîkarî û piştevanî hate kirin ê we jî texsîr nekir û heta niha nikê bi sede keç û xortên me bûne qurbanî li bi vî navî de ez hêvîdar im Piştî vê vê peyama Birêz Ocalan xelkê me jî misleheta miletê xwe û misleheta Şingar û Êzdiyatiyê li ber çavê xwe deynê û xwe dûrî meşakila meşakila bike û xwe neke hedef ji wan etrafê ku evro muaridê dikin li bi wî navî de. Ji Şarya Birêz Heyder Şeşo, Fermandarê Hêza Parastina Êzîdxanê û Serokê Partiya Demokrata Êzdî tu mêvanê me bûyî, tu gelekî bi xêr hatî.